Rojeke morovek breve diçe û du kes jî li qambilî wînakê tên silav liwan dike û dibore. Piştî demeke dengê ve her duka tê vî zilamî û divegere dibîne ku ev her du zilam bi qirka hevgirtine bi nîqaşê dikin hema diçe bi eceletî dikeve navbera wan. Ji wan re dibêje dibe xêre keko ev derdê we çiya hûn bi qirka hevgirtiye. Ji wan her du ve yekî got ku ez dibêjim hirç hêka dike ew dibêje na hirç çêlîka dike. Vî mirovî jî fêm kir ku ev pir ne bi aqilin baweriya xwe jî bi ya rast nayînin. Û ji xwe re got ku ez bêjim çêlîkan dike êdin êrişî mimke. Ez bêjim hêkan dike vê neqlî jî êdin wê li êrişê mimke. Difikire û dibêje dibê birayên delal li hev nedin. Hirç cinwarekî li kêfa xwe ya. Bixwaze carna hêka dike û bixwaze carna jî çêlîka dike.